Heyv bi şewqa çavên te zirîl dide. Carna dibe Ekrem. Carna dibe serhildan û carna dibe şevhat bas diçirpîne li Zagrosan. Carna li Botanê dibe silav, carna li Dêrka Hemko dibe dozdar û carna li Newala Seyxan û dibe ciwana hemû jiyan in. Em yek in, yek em in. Tu dizanî em ji bo çi têdikoşin û çi me ber bi vê rê ve dibe. Ev jiyan. Ev jiyan di nav lepên xetereyê de ye. Çi neçarî hene di vê jiyanê de ne. Çawa ku di her tiştî de xêzek zîvîn heye, di dilê min de jî zîveke nedîtî heye. Ji bo her rewşek neyînî jî sedemek heye. Çi dikare vê hezkirinê ber bi aloziyê ve bibe? Çi? Ez. Ez bi qasî qaçaxçiyê li ser pişta hespê boz, bi qasî Licê ji te hez dikim. Tu stêregula dilê min sorgula çiyayê Şîro, berfa herêma Apê Mûsayî. Çavên te dişibin şewqa stêrkan. Dema li te dinihêrim. Dema li te dinihêrim li çiyayê Qurmikê gul xwînî dibin. Guldexwînên stûxwar dertên dilê min. Dilê min mîna koyê spî mazovaniya şarî û şivan dike. Niha li Qere Qoçanê li Depê tu agirê dilê mazlûm î, ez li Licê tofana dilê Rojhat im. Di navbera me de rêzezinar û çiyayê spî di gelî û mesîrên darbendî de ava miradê diherike. Çavê min şil dibin. Xeter, xorxor, gevî, maciran, mêzgir, xislê û pilemoriyê dibin yek parçe, dibin dilê min û dilê te. Evîna me dibe gerokekî festîvalî, geh li vir, geh li wir, diçe û tê. Em li bendê ne. Em li bendê ne hetanî ku bê û êdî qet neçe. Êdî qet neçe. Gelek spas.